ملیت مشوانین هجا مجارا کیم تر بکارانینا آوی ام در باسی دیاربکرید بن ریوبری گشتی کاروباری آوی فرات توچی دیاربکری میوانی منه سلاف بوده که فرات که فرات و داخویان یک راگهاند یکو خلق آوی کیم تر بکار بینن جبو چه اگری و اف داخواش خلقی کریه أنا أواخش براجة دجلي تينن شونا خدمتا دياربكرا 32 kilometre drava boruya da van ava tinen Diyarbakır pakış dikin u dikin depoya şu an darajı dişinine mala vi avame tamamı pakıje zelale horneye henik belediyeler da van ava musluk ettin ne pakıjınji nay hornen şu buna vi dişler va ave dikrin li avame pakıje zelale hoşe li ana kapasite me artmay me neziki disedu not metre küp roj kapasite me heye. Viyajı teri milyon 2 milyon insan dike le bele insanı me Diyarbakırcı germe şu buna germeji oktukin fazla hem düşkulinen em ana roje normal da her insan 140-150 litre gerebiş kulin de bele em 800 litre fazla ave düşkulinin. Yani avame teri 2 milyon insana ke neziki 2 milyon ara terdi ke le havini meref vi ave fazla çakı büşkuline qima insana teva nake kapasitame belliye şu bunavi em divejin bira her insanı mel mala xuda vi ave tasarruf bike herkes 10 litre kem av büşkuline ki em kemasiye avame nebe em herkesi ra 24 saat ave bişinin bira avame 24 saat dimslu da vere em ava nekin em tasarruf nekin kadru kıymeti ava xud nizanım em ava xud bele seva balkon ara bişon araba bişon deru dore bişon em ek bikin israf bikin em mecburun ki şu buna avah bikijne herkesi em mecburun emi limalahnik rojahnik saatte da ave biberin em naxozun ki ave biberin şu buna vi em devejine ki insanı me halkı me gerehin em him bibin vi ave kadru kıymeta vi zanibin u hindik bişkulinin viya şu buna insanine sal kadınine şu buna 5-6 sal 10 sal şunda şu buna zaruke me hakkı zaruke hakkı torune me em neşkulinin bira avavan de emaneta medabe de kontrola medabe em hakkı van neşkulinin كيك فرات يعني او تيوي كيك فرات او تيوي واتي تيوي معنی کو خلق آوی جبو پیداویستین سرکه یعنی جبو تشتی سرکه احتیاجین سرکه نه جبونی وکی تگوتی ششتنا اوتومبیلان ششتنا بالکونان ششتنا جادهان بکار بینن جبرگو آوا پاقش د جیهانی حموکی دا کیم دبه او مترسیل دیاربکر و ولایتین دنجی ایگو نشتجیم کردن هیا مترسیا کیم بونا آوی Ana dünya malum metevaya av kemdivin. Nüfus jî fazla dive. 5 sal beri 10 sal beri şehir kesir Türkiye sale 1400-1500 metre küp qîm av digişte insan eme. Le ana hem nüfus sebebiye hem av kembiye ana Türkiye seri merev sale 1200 metre küp hatiye vederi kembiye neziki 800 metre küp kembiye şu buna nüfus zedebiye u şu buna küresel ısınma sebebi ji kaynak emeji kembiye li Diyarbakır li deru dorame çok şükür baraj ameci heye Dicle Nehri ameci li kerek ameda derbaz ve elhamdülillah Ali aveda em inşallah kemasi nakşinin li beli
madem ki em kêmasî nakişin em vî avê beleseva xeşkin, beleseva bişxulînin, qedr û qîmeta wî nizanin, em wisa bişxulin, şu neslê me pêşî ra em nikarin avê bigîjine. Vê avê qîmetli ye, ji her tiştê qîmetli ye, ji bûna wî gere em ava xwe muhafaza bikin. Derdê me ev e ku vê bilincê, vê şuurê di nava teva da çêbive. Kes bi xortomê nekire destê xwe, ereba xwe neşo, kes bi xortomê ced û dora xwe neşo, vê avê ji bûna xwarinê ye. Sivê disva ava xwarinê nemîne, em ê bikevine sıkıntiyê. Ji bûna wî gere em ji aneka da tedbîr bigirin. Kekê Firat her wiha diwarê zanistî de dixwazim işte bizanibim. Gelo ev hişke salî, yani ew küresel ısınma vekî te bi nav kirî, tesîra wê li ser kêmbûna avê di mintiqa me de, di herêma me de çawa ye? Li memleketê me jî em vê kêmasiya avê herkes divîne. Li berê 5-6 sal ber ji mezinê xwe em bipirsin, ji rûspiyê xwe bipirsin, ew bêjin 10 sal berê av qas zêde berf dihat. 10 sal berê kaniya me awa bol bû, bereketê dabû. Ana li her kanî jî kêm biye, em dibêjin yeraltı su seviyesî ew jî dibinê erdê da ava me kêm biye. Berê 5-6 metre sondaja da meriv karibe cê ku avê me digirt, ana em 100 metre, 120 metre, 200 metre em sondaj lê dixin, ancak em avê derdixin. Sebeba wî ava binê erdê me fezlet şixulandiye, qîmî wî av nehatiye wê derê, ji bûna wî ew der kêm biye ve av ketiye binê erdê, daha çiyexorê kêm biye. Ji bûna wî em ji bûna vî avê xwe hinda nekin, gere em ji aneka da tedbîr bigirin, li der dora xwe jî bêjin, ji zarokê xwe re jî bêjin, tembîh bikine ki vî avê xweşik bişxulînin, îsraf nekin, beleseva venekin. Gelek spas kekê Firat û Çîşê Diyarbekirê mêvanê.